Me îro ji bona ewro 12 Tîrmehê ye, nehî deha ye, nehî Tîrmehê ye, nehî deha ye, ji bona qobl û ser serokatî hatê kirin. Eva 25 sal e serokatî hatê girtine. Em dewleta Tirk şermezar dikin û lanet dikin. Ji bona îro eva 3 sal derbas bû ji bona Serêkaniyê û Girsiviyê dewleta Tirk dagirker kir, wek Efrînê çawa dagirker kir. Ji bona şerê Rojavayê tê kirin, êrîşa dewleta Tirk berdewam e. Donî 29 hevalê me şehîd xistin û hêna hevalê me birîndar hene. Yani ême îro me civînek li dar xistibû bi boneya 25 sal ser komployê ser seroketî nehê cotmehê me li dar xistibû. Her wiha ji bo dagirkirina serê Kaniyê û Girê Spî bû. Yani di hundir vê civînê de me dixwest bidin destnîşankirin ev komplo bandorê wê him li ser Rojava çi dike him li ser gelê Kurd bandorê wê çi ye. Yani bi xwe her kes jî dizane di vê rojên dawî de ev komplo bandorekî herî mezin ser gelê Kurd kir, ser erd û bin erdê Rojava hat dagirkirin di vê rojên dawî de. Her wiha duh jî yani bi êrîşeke hovana li ser noqteyê asayîşê me kirin 29 heval hatin şehîdxistin û di encamê de hin heval jî birîndar birîndarbûnê wan jî hinekî zor yani kûr e. Ji bo wê jî yani em di vê boneyê de him wek helwestê gelê Kurd him wek helwestê gelê Rojava me xwest em bi derê bidin diyarkirin dijî yani dijbûna me hem ji vê dagirkeriyê re hem jî ji vê êrîşê ku ser Rojava û ser hemû deverên Kurdistanê tê kirin şermezar û lanet bikin. Her wiha li ser serê çiyan li Qendîlê Metîna û li her deverekê ku Kurd lê ber xwe didin û li her deverekê ku Kurd hene li derê ber xwe didin em piştgirî dikin û em dagirkeriyê dewleta Tirk jî em şermezar û lanet dikin. Yani wek helwestê jin ku komployê bandorê ku li ser jin hatiye kirin ji xwe her kes jî dizanê ev komplo li dijî jin e. Yani di şexsê seroketî xwestin jinê bêdeng bikin, xwestin jinê bi hemû rengan reng û dengê wê têk bibin. Yani ême jî di vê bûne bi vê boneyê de ême wek gelê Kurd bi taybet wek jin bi yani bi berxwedaniyekî herî mezin li dijî vê komployê disekinin û yani ew dengê ku dagirkeriya Tirkiye ku dixwaze têk bibe ême ji li beramberî wê dengê xwe bilind dikin û azadiyê û serxwebûnê jî dixwazin.